Reveberiya Perwerdaya Giştiya Navenda Bajarê Hewlêrê fermana guhartina sîstema xwendinê li dibistanên taybet bi Kurdên Rojavayê Kurdistanê ji heftê vê mehê ve aniye der ku ew biryar ji sala borî ve hatibû der lê tenê li parêzgeha Silêmaniyê hatibû bicîkirin. Li gorî biryarê şagirtên pola yekem ya seretayî êdî li heman dibistanên taybet nayên pejrandin û şagird divê tevlî dibistanên din yên Herêma Kurdistanê bibin û ew biryar dê îsal li Hewlêrê jî were cîbicîkirin. Herwiha li gorî biryarê me bes ji vê gavê ew e ku nifşên nû ji xwendekaran têkilî civak û sîstema Herêma Kurdistanê bibin û fêrî zimanê Kurdî an ku zaravê Soranî herwiha zimanê İngilîzî bibin. Derbarê vê biryarê hejmarek malbatên xwendekaran nerazîbûna xwe dana xuyanî û hin ji wan duh li Hewlêrê weke xwepêşandanekê li pêşiya UN derketin û daxwaz kirin ku sîstema xwendina zarokên wan weke berê be û tu guhartin tê de neyê durustkirin. Jalê xwe nûneratiya Herêma Kurdistanê ya Encûmena Niştimanî ya Kurd li Sûriyê herwiha yekîtiya xwendavan û ciwanên Demokratê Kurdistanê Rojava duh ragihadin ku ew dê li gel Wezarata Perwerdeyê bicivin û hewl bidin çareyekê ji vê pirsê re deynin.